Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz me mêvandariya birêz Nîzar Mûsa, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Nîzar dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Te li her du nûçeyan guhdar kir. Nûçeya Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan banga serbestberdana endamên xwe dike. Di heman demê de ragihandina ser bi Qesedê û PYDê ve dixwazin wê yekê ji raya giştî re şaş bidin xuyakirin. Di destpêkê de şiroveya te derbarê vê yekê çi ye? Dem baş. Dem baş. Girtin û revandin û binpêkirinê di derheqê xelkê de bi rastî ji xwe tiştine îdî bûna di ketine jiyana rojane de ya miletê me li deverê de. Yanî îro tê bîra me hemû jî berî ji berî 10 sala û heta weke niha 12 13 sala em dibînin yanî destpêk Pê dest pê kirin ku ketine warê em bêjin ji bo eskeriya neçar û xelk û xort xelk û xort hemû dane alî. Ji alîkî dî de jî me dît mesela bû dora şagirtiya û xwendevana û awa û me dît xwendevan jî derketin ji dervî dibistana. Piştî wê jî em dibînin Kesên ku îro va binpêkirina dine xuyakirin û kesê di ragihandinê de kar dikin, yanî ew jî ji xwe dibine armanc. Lê ji xeynî wa jî em îro bibînin kesên ku şûlên xwe dikin, kesên em bêjin ku jiyana xwe ya normal berdewam dikin, ew jî dibine armanc, dibin va siyasetên şaş û xelet de yê ku em dibînin îro bi rastî jî yanî wekû wekû merhele li dû merhele Îro xelkê me tê armanckirin. Yanî tenê tiştê ku ku tê xwendin di vê mebeta hinê de yanî ev karê hinê wê bi vî rengî wê berdewam bike heta rêveberîka em bêjin neaştiyane, rêveberîka dûrî medeniyetê, rêveberîka em bêjin bi rengekî dûrî dûrî em bêjin tefkîra jiyana normal ya xelkê birêve diçê lê tenê em bêjin bi rengekî û bi siyasetekê deverê birê dive dibê tenê ber berjewendiyên xwe çi em bêjin yê grûpane bin çi berjewendiyên em bêjin kesatî bin çi berjewendiyê em bêjin her kesekî bê lê tenê ne berjewendiyê miletê me û tevgera wê ya siyasî bê. Baş. Birêz Nîzar, yanî çima ragihandina PYD û Qesedê dixwazin Rastiyan berovajî bikin. Dixwazin tiştekî ji xelkê re bidin xuyakirin ku ev yek ne rast e. Ji dema ku hatine binçavkirin revandin, diyar e ku rojnamevan in, karê rojnamegeriyê dikin, lê PYD hewl dide ragihandina wê dixwaze ku van rastiyan berovajî bike. Belê, ji xwe tişta girêdayî bi ragihandina PYD û grûbê pê ve girêdayî, ragihandineka ez bawer im ji xwe her kes nas dike. Ne ew ragihandina ku em bêjin yanî ne miletê me wê nas nake an em wekû kesên nav tevgera kurdî de nas nakin an em bêjin kesên Kesên ku çavdêr wan nas nakin, her kes ragihandina PYD'ê nas dike û bi çi şîwayî dikeve tenê bin xizmeta ev ê ku va kara dikin û va binpêkirina û vê revandinê dikin. Ji alîkê dî de jî ma kesê îro li devera me kesê karê ragihandinê dike, yanî gelek ji wan jî bi rengekî xwebexiş kar dikin, bi rengekî Xizmetekê di ber karekî netewî de dikin, karekî dikin ne karekî em bêjin bi rengekî wê fermî û muesesatê ragihandinê û ew ê yanî xelkê me îro di ber doza xwe de û di ber miletê xwe de û di ber karê netewiyê de teklîf jê re navê û belkî ji xwe re nake kar jî heta em bêjin va vî karê netewî bike. Ne delîl û ne em bêjin belgeh jê re lazim in heta em bêjin ev xelkê hê Vî karî dikin an vî karî nakin. Yanî di baweriya min de îro ya ku bêhtir em tekeziyê li ser bikin, îro ev ev hedesê nê ku îro li deverê rû didin, yanî bi rastî î de bûne wekû muselselekî em bêjin tenê jiyana xelkê dixine metirsiyê de, tenê tirsekê di deverê de ava dikin. Baş e, pirsek min di vê derbarê de hebû birêz Nîzar. Belavkirina van nûçeyan çi metirsiyekê li ser jiyana Binçavkiriyan revandiyan dirust dike. Belê ev ev nûçeyê hinê û berî em bêjin behsa va nûça bikin yanî îro ev bûyerên ku îro rû didin li deverê dibin dibin haleke ne aram de dibin haleke em bêjin ne aştiyane de îro miletê me metirsî li cem çê dibê yanî ew metirsiya ku li cem çê dibê jî îro em dibînin Tiştên ne aram rû didin, îro em dibînin xelk tê revandin, îro em dibînin xelk bi aştiyaniya jiyana xwe nema dihsê. Îro ev tiştî hinî hema her metirsî çêdikin ku îro xelkê me îro em bêjin lingê wa êdî gelekê erd nagirê û xelkê me berî her tiştî armanca wa kesê ve binpêkirina dikin deyne ber çavê xwe û îro sînora deyne ber çavê xwe ku îro ji welatê xwe derkevin. Yanî ev tiştî hinî jî di baweriya min de wekû ku tim jî ev dibêjin tiştna ji xwe plan kirîne û tiştna em bêjin cihê dikevine wî warî de warê ku ne xizmeta vî miletî û ne xizmeta em bêjin kesekî dikin lê tenê xizmeta xelkê xerîb dikin. Yanî ev binpêkirin bi rastî jî ez dîsa tekeziyê ser dikim Yanî xistine karek ji xwe re. Yanî karek dijî çi kesî kesê ku îro ne weke wa bêje kesê îro em bêjin yanî tenê bi xwe difikirin çi rêveberîk bê û çi nehcek bê û çi felsefek bê îro yek rengane û îro em bêjin kesê ku îro ne weke wa li meseletê dimêzêne îro xelk di vê deverê de nemêne yanî ev tenê tê fêmkirin û di baweriya min de xelkê me jî ev baş fêm kiriye. Yani îro weke niha em anî ziman ji deh sala û berî deh sala ev siyaseta hinî îro deverê de tê kirin. Baş e. Birêz Nîzar te jî amaje pê kir ku ev ne cara yekê ye wekû zincîrekê ji kiryarên revandin û girtin û binçavkirina çi endam bin, çi rojnamevan bin, çi çalakvan bin her her aliyek tê armanckirin. Wekû em zanin ku ji çend rojan ve li bajarê Qamişlo li hin tax û hin bajarên dî jî dest bi hilmeteke girtina ciwan û revandina wan kiriye. PYD. Berdewamiya van kiryar û binpêkirinan encamên wê wê çi bin? Wekû ku me destpêkê jî anî ziman ji xwe encamên wan gelekî giran in li ser me. Wextê îro em dibînin dever vale dibê wekû siyaseteke şaş, wextê îro em dibînin xort li deverê namênin, wextê îro em dibînin Tenê wê teşcîyayê dikin de kesê ku îro ku wa tenê difikirê ew tenê bimênin û piştî wê jî çarenûsa deverê û wa bi xwe jî îde wê nediyar bê. Yanî îro bi rengekî siyasetin tiştin têne avakirin ku nakeve ber berjewendiya kesekî de. Yanî wekû em bêne ziman destpêka wê de jî weka me niha amaje pê kir. Yanî ev ev binpêkirin Yanî tenê encamê wa tirsa ku tirsekê dilê xelkê de ava bikin. Yanî ana berê yanî berî demekê baş tê bîra me wextê îro em bêjin di destpêkê de wextê hatin ji deh sala nêzîka deh sala de ew tirsa xistine dilê xelkê de ku di nema yekî karîbû çalakî ke ne siyasî bike ne çalakî ke em bêjin bin xizmeta doza kurdayetiyê de bike heta karin hatine kirin em bêjin di warekî de Ku Encûmena Neştîmanî Kurdî destpêkê de kar û çalakî û ew tirs şikandin heta em bêjin belkî zirûfin jî hatin behsa danûstandina em bêjin hatine kirin lê ew jî tenê dîse dîtin bazara wa ya kevin bazara wa ya berê ya ku em bêjin çi binpêkirin û girtin û revandin û ew ji wa re xuyayê bêhtir encamê didin encama wa ji wa re bêhtir e lê tenê em bêjin yek bi berjewendiya miletê xwe Tenê deynê pêşiya çavê xwe û xwestekê miletê xwe pêk bênê, ez bawer im ew ew ti cara wê wê nedeyne ber çavê xwe ji ber îro ew ti feydê li wan nake lê ev karê ku niha dikin û ev siyaseta ku li deverê ava dikin ku nestiqrarekê li deverekê de ava dike xuyaye ev tenê ev tenê encamê wê ji wan re baş û siyasetê wan re baş. Gelek spas ji bo birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye li ser beşdariya te. Spas.